Wek tê zanîn ev salek derbas kir ambargoyeke ser wargehê ji aliyê Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ve hatiye danîn ser wargehê. Di hundirê salekê de yanî astengiyên astengiyê bi hemû şeklê asteng astengiyê xistine pêşiya gelê wargehê. Di aliyê çûyîna Hewlêrê de, di aliyê nexweşên serlêdana nexweşxaneyên Hewlêr dikin, di aliyê karkero de yanî hemû yanî mirov dikare bêje tena jiyan sekinandine ser wargehê di hemû aliya de. Di hundirê vê salê de wek tê zanîn yanî ava me ya wargehê wek şaredarî ava me ya ku tê wargehê wek xizmetguzarî alî hikûmeta herêmê de alî hikûmetê de ji bo wargehê wek xizmetên bên kirin pêwîstî pêwîstiyên wargehê bên dabînkirin. Ê di hundirê salekê de ji aliyê hikûmetê ve bi tu şeklekî tu xizmet nehatine kirin. Dema em behsa xizmetan dikîn tiştên însanî yên ku însanî ne yanî rojane pêwîstî pê hene bêt meşandin û bêt kirin bo nimîne ava wargehê ye, elektrîka wargehê ye, paqijiya wargehê ye evane bi tu şeklekî ji aliyê hikûmetê ve nehatîn pêşwazîkirin. Aliyê hikûmeta herêmê ve nehatîn pêşwazîkirin. Ev e erkekî însanî ye ser milê hikûmetê, hemû hikûmetên dinyayê û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî pêwîst e van tiştane bikitin. Ama yê cihê mixabiniyê yanî cihê cihê xemgîniyê yanî heyda em behsa hikûmeta Herêma Kurdistan dikin yanî hikûmetekî Kurdî dikin ev astengiyên ser wargehê dide pêkanîn û ev rêgiriyên dide kirin yanî cihê xemgîniyê ye. Niha ava wargehê du du milovetê. Milek milekî wî Sultan Abdullah ye, milekî wî jî di bin desthilata Rêveberiya Herêma Kurdistanê de ye. Dikeve pişta çiyayê yani di pişta çiyayê Qereçox dikeve. Gundê Gaware dibêjinê. Çar bîrên me li wir hene. Ew avê tê di bazargeha cihê tê di bazargeha ser xeta diçet Hewlêr di wir de tê mexmîra jêr û di nêv mexmîra jêr re derbazî wargehê dibe. Ev saleke bi tu şeklekî bazgehên Herêma Kurdistanê, asayîşa Herêma Kurdistanê nehiştine em biçîn serdana bîrên xwe bikin. Gelo ev bîrane xirab birîne, gelo ev bîrane dişixulin, naşixulin, pîs bûne, hewzên me yên avê qirêj girtine. Yanî salekê hesab bike heger salekê av biçe cihekê de û hewaya here û toza here taybet coğrafya em tê de jiyan dikin oge. Yanî mirov dikare bêje te ne mehek lazim e herî kêm mehê coge ew hewz bên paqijkirin. Lê eva salge Bi tu şeklekî rêpêdan nehatiye dayîn ji bo me wek şaredarî em taybet beşê me ya avê jî yanî biçitine serlêdana bîrên xwe bike, hewzên xwe bike ka ev avê çawan ew dibe. Ya dîtir jî dema av dêt nav mexmîra jêr de li wê derê ew Malên ku xeta avit nêv re derbas dibe te ew mehelên ku dike xeta me ya ava têt wargehê nêv re derbas dibe ji aliyê wan mala ve Yanî Mexmûr û bajarokê Mexmûr a jêr em bêjin, qeza Mexmûr ji aliyê wan ve gelek xet hatine girtin. Ê ev xetine çend qut qut dibin, çend jê bên girtin jî ava ku têt wargehê kêm dibe. Ew ava ku pêwîst dike bêt wargehê nayêt wargehê. Ji bo basinca wê em bêjin dehfdana avê kêm dibe dema xet jê tên girtin. Ew av nayê warge. Ev astengiya duwemîn e. Yanî ya yekemîn dema tu mêze dikî bîr tu saleke tu neçûyî ser ev bîrane dişixule rexmê çend cara me serlêdan jî kiriye. Em biçîn serdana bîrên xwe bikîn. Ya duwemîn jî ava ku tê tina nava mexmûra jêr de xetên jê hatîn girtin ew avê nayê nagihit sererastî selametî nagihitin depo me ya avê ya ku em Avê didîn nîştecihên wargehê yanî gelê gelê wargehê. Ji bo wê em wê alî de gelek zehmetiya dikêşîn. Rexmî çend cara me serlêdanî kiriye. Serlêdana qeyma serlêdana qeymeqamê Mexmûra jêr me kiriye. Me pirsgirêkên xwe ên avê taybet avê me bi wan re parve kirine. Dahîra avê ya Mexmûra jêr me ev pirsgirêkane bi wan re parve kirine. Heta me ji bo ku çayên hatina Mexmûr nînin, ya Hewlêr nînin, Biburin. Çimkî saleke çûyîn hatina Hewlêr nînin. Ji bo wê çendîn caran me telefîna dahîra avê ya Hewlêr kiriye. Yanî ava me me ji wan re gotiye bîrên me xirab bîne, bîrê depoyên me yên avê yên ku li wê derê ser bîran in qirêj girtine, pêwîstî bi temîzkirina wan heye, pêwîstî bi çêkirina ew dînemoyên tindirê xetosên hindirê bîrê de heye, pêwîstî pê heye bên çêkirin. Me serlêdan jî kir, resmî me kitab jî daye lê li gorî xwe yanî li gorî Keyfî nêzîk bûne, çend hatine çend nehatine em wê nizanîn. Yanî ma kitabên resmî çêkirine, ma ser qeymeqam re, ser dahîra ava Mexmûr re, ser lêdanê Hewlêr jî kiriye. Ji bo ku cihê ku ava me av jê tê, cihê ku bîrên me hene bin denetima hikûmeta herêmê de ye. Em niha nizanîn yanî çend çend cara hatine ser yanî serlêdanên me cidî girtine û hatine berê xwe dane her çend erkekî însanî ye yanî tiştekî wijdanî ye pêwîst e bên yanî dema behsa avê û eletrîkê bêt kirin bi tu şekilekî yanî dijmin jî wî nakin ew tişta niha serê me têtin alî avê û eletrîkê de alî avê de taybet alî avê de yanî dijmin jî yê texmîn nakim tiştê wisa kî bike. Yanî pêwîst e evane çê nebin. Yanî ji bo wê niha hem rêgiriya ku nahêlin em biçin ser bîrên xwe kontrol bikîn hem jî xetên avê yên Mexmûra binî tên girtin rexmê ku me dehan car serlêdana qeymeqamê Mexmûra jêr kiriye û dahêra avê kiriye lê wisa ji dûr ve û xemsar nêzîkbûna wan evane cihê mirov dikare bêje cihê yanî cihê şermezarkirinê ye rastî jî cihê şermezarkirinê ye. Çimku av ne tiştekî wisakî ye tu avê ser miletekê qut bikî. Yan jî bi zanabûn hegî hegî tecawuzat li ser avê hene. Hege xetên zêde cihekî cuda tên girtin. Hegî bîr xirab bûne ava ne tiştekî yanî bi zana zana ne bi zanabûn tê dikirin bi zanabûne tê dikirin. Yanî tê di wateya ku gelê wargehê bimîne bê av, gelê wargehê beramberî şaredariya xwe yan jî beramberî şaredariya xwe wargehê wisan nerazîbûnekê bide diyarkirin. Ew xwe armanca wan par belavkirina wargehê ye. İşte armanca wan ev huzûr û tifaqa di nava wargehê de xirabkirin e. Ev ne tê çi wateyê? Ji milekê av ser me qut dikin. Ji milekê xemsar nêzîk dibin avên pêwîstiyên ku rojane di alî av û elektrîk û tiştên cuda de xizmetgudarî de paqijî de bên kirin vane nekin. Kêm bihêlin gel beramberî wê rabitina. Nerazîbûn bide diyarkirin. Wê jiyanê qebûl neket. Lê li beramberî vê hemê gelê wargehê bi îrade ye. Ti carî jî bi bardaqa av îrada xwe teslîmî kesê naketine. Ev e bila bê zanîn, bila her kes vê bizane. Me me dîtiye mihan ev gele nan nexwariye. Mihan ev gele xwê nebû bê xit nav xwarina xwe, xwarina xwe pê çêbike, nanê xwe pê çêbike. Ev gele rewşê wisa de derbas biya. Lê dema tu van tiştane hemî ew dikî nêzîkbînên hikûmeta herêmê û saleke ambargoya ser wargehê, ser gelê wargehê danî, yanî ev e cihê şermezarkirinê ye, rastî jî cihê şermezarkirinê ye taybet aliyê hikûmeta herêmê de. Yanî noge hikûmeta herêmê ji çend partiya pêk tê. Lazim e yanî ev partiyane hemî dige, ev hizbên siyasî, aliyên siyasî hemî digire nêv xwe hikûmeta herêmê. Pêwîst e evane yanî eger hinek alî hinek alî hevkariya dijmin jî bike ser me bixwazin hinan hinek tiştan bisepêne, bixwaze hinek tiştan ser me qut bike, ev e lazim e alîn dî ên siyasî qebûl neke, nepejirêne. Gelê wargehê yanî rewşekî gelek zehmet de derbas dibe, taybet di aliyê avê de. Di aliyê paqijiyê de yanî astengiyên ku niha heyîn wek hikûmeta herêmê tenê ne rêgirtine, tenê ne ambargoya rêgiriya li çûyîna Hewlêrê ye, dixwaze halî hemû alî xizmetguhzarî, alî pêwîstiyên jiyanî ên gelê wargehê de hemû aliya de tengasî bide jiyankirin, wî gelî bide parçekirin yanî belavkirin. Yanî armanca hikûmeta herêmê û dewleta Tirk ew e ku Aliyê jiyanî de rêya hemû rêyan li gelê wargehê bido qutkirin da ku belavkirinekê bêxit nav wargehê. Em niho penaberên siyasî ne. Em li vê derê jiyan dikin bin sîwana Netewên Yekbûyî de em dimînîn û axa Iraqê de em dimînîn. Di bin serweriya Iraqê de nûge em vir jiyan dikîn. Ji bo wê lazim e hikûmeta Iraqê jî bêdeng nemîne li beramberî ve. Yanî tiştek dî ne li beramberî nêzîkbînên hikûmeta herêmê ya ku niha alî jiyanî de pêwîstiyên jiyanî alî av û eletrîk û tiştên jiyanî de ezraq û pêwîstiyên tiştên wisa pêwîstiyên jiyanî de lazim e hikûmeta Iraqê li beramberî vê bêdeng nemîne. Çimkî mafê mafê her zindiyekê her însanekê her zindiyekê heye ser rûyê gerdûnê ser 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 axê jiyan dike mafê wî heye ava wî xwarina wî vexwarina wî elektrîka wî paqijiya derdora wî ji aliyê wî hikûmetê ve bê kirin lê dema tu mêze dikî Yanî tiştê ku niho ser me têt meşandin ev e bi tu şeklekî ne ne însanî ye, ne hiqûqî ye, ne qanûnî ye, ne edaletî ye, ev e nayêt qebûlkirin û ew nêzîkbûnên ku nûge hikûmeta herêmê li beramberî wargehê dimeşandin bi ji bi hemû şêwayî em wek gelê wargehê, wek şaredariya wargehê em van nêzîkbûnane şermezar dikîn, em dibêjîn rêya rast kîjan e? Em dibêjîn însanetî tu car xilas nabitin, bila destê însanetî dirêjî wargehê bike. Bangawaziya me ji bo hikûmeta herêmê dubare. Yanî aslında ev e nabe bangawazî ji bo hikûmeta herêmê, ji bo ku erkekî însaniye ser mîlyon divê pêk bêne. Lê dîsa jî em mitewazî nêzîk dibîn, em û dilnimiziyê bi wan re dikîn. Bangawaziya me ji bo hikûmeta herêmê, ji bo hikûmeta navendî, ji bo neteweyên yekbî bi erka xwe ya însanî rabin. Û ev ambargo ser wargehê bidin şikênandin, pêwîstiyên ku nûge gelê wargehê tengasî tê de dikêşe wan pêwîstiyan pêşwazî bike taybet aliyê avê de.